Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser kar û çalakiyên Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ji bo serbestberdana girtiyên xwe di zindanên PYD'ê de, her wiha şerê bajarê Cerablusê û beşdarbûna Tirkiyê di wî şerî de, her wiha vekişandina YPG'ê ji bajarê Minbicê. Mêvanê min li stûdyo Mamosta Îbrahîm Biro, Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriye. Mamosta tu bi xêr hatî ji bo stûdyoya Arkê. Spas kak Sebah. Destpêkê de hûn wek Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê gelek girtiyên we heta niha di zindanên PYD'ê de ne. Hûn dizanin rewşa we çawa ye, çi di rewşê de ne? Li ku derê ne ew? Bêguman em nizanin yanî her yek devera lê girtî li kû derê yî lê tenê em dizanin yanî hejmarek ji serkerdayetiyên Encûmena Niştimanî Kurdî û kawadirê Encûmenê hîn girtî ne. Û berdewam in yanî di girtinê de. Em wek encûmen karekî dikin ji bo van kiryarê PYD yanî ji demekê de ji xwe ne xerîb in li ser me berî niha jî gelek karê wilo xerab hatin kirin. Lê di vê dema dawî de dema êrîşî ser mekatibê encûmenê kirin û ala kurdî daxistin û silodanên xerab li dijî ala kurdî û cenabê Serok Berzanî û him tehrîd li ser serkirdayetiyên Encûmena Niştimanî Kurdî û piştî wê Yanî bi destî ja girtina bû û yanî ev bi taybet jî girtinê girtiyê gi ana mane di zindanê de yê gi di roja cenazeyê şehîdekî de yanî ev girtin hatin girtin wek mamosta Mihemed Smeîl û hemû endamê dinî qiyadî yê serkirdayetiyê. Belê mamosta ev girtinê he ji ber çi çêbûn ji ber çi heta gehişt wê astê ku serkirdeyên enekesî jî werin girtin? Her carekê yanî PYD bixwaze karekî yanî di zeîfbûnekê keve yan problemek jêr çê bibe yan ewek bibe dixwaze yanî nakokîkî bi Encûmena Niştimanî Kurdî re bike. Di van demê dawî de PYD gelekî rewşa wê aloz e. Yanî him ji aliyê îdarî de him ji aliyê siyasî de heta ji aliyê eskerî de. Wexta ku dibîne xelk nerazîbûnê de nerazîbûna xwe nîşan didin, ew jî nakokiyekê ewekê bi encûmenê re çêdikin. Bi sedem ew dixwazin encûmen bêdeng be. Ew dixwazin Encûmena Niştimanî Kurdî hebe, bêdeng be, bêrol be, ti rola wê tune be. Lê mixabin yanî ew ê karê encûmenê berdewam bikin. Belê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê hîn wekû encûmen we li bajarê Hewlêrê li Herêma Kurdistanê we Kar û çalakî we hinek partiyên Kurdistanî her wiha hinek konsulxaneyên welatên Ewropî we dîtin. Destpêkê ser partiyên Kurdistanî we çi partî dît, we çi ji wan re got, ewan çi ji we re gotin? Ême di destpêkê de me dîtin bi cenabê Serok Barzanî re kir wek Serokê Herêmê û me da xuyakirin jî em ê her partiyên Kurdist hemû partiyên Kurdistanî jî bibînin û hemû heyetê diplomasî jî li Herêma Kurdistanê bibînin. Di her kesek li ber mesûliya xwe bê sekinandin. Yanî ev karî kiryarên PYD ku li Herêma Kurdistana Sûrî tê kirin nema tên qebûlkirin. Yanî heta niha ji yek alî de vê rêveberiyê dikin û xelkê bi zorê bi neheqî astengiya li karê siyasî çêdikin, li girtina dikin, ew dikin. Bi rastî jî piştî me xelk dîtin yanî me qunsulê gelek welata dîtin yanî cê şermezariyê bû li cem wan. Û her her welatekî jî yanî soz dan ew ê raporê xwe li ji bo Wîzaretê Derve yê welatê xwe wê nîşan bidin. Çawa îro aliyek bi navê Kurda rêveberiyek bi yek alî bi quweta sîlah li ser herêmê ferd kiriye, di wextekî de gi miletê dinyayê yan jî miletê Sûrî tevdî dixwest ji diktatoriyetê xilas bi, îro diktatoriyetek Bi navê PYD'ê li herêma Kurdî çêbûye û diktatoriyet divê xelk nas bikin, fedih bibe, divê dextek lê bê kirin ke ev kiryarana nema tê qebûlkirin. Li ser partiyên Kurdistanî we heta niha kê dîtiye û kî maye? Me hejmarek ji partiyên Kurdistana Iraqê jî dîtine, ji Kurdistana Îranê jî me dîtine. Yanî bêhtir partiyê ge nehatine dîtin heta niha bersiv nedane. Yekîtî Niştiman û Goran e. Me ji wan xwestiye em dîtina bi wan re bikin. Heta niha em nizanin sedem yanî îşê wan heye, ewê wan heye wê bê diyarkirin yanî heger em hêvî nin ne mewqif stendibin. Yanî ji ber gerek guhdar bikin. Gerek guhdar bikin, dizanibin yanî di vê demê de PYD çi karî dike li Herêma Kurdistanê Sûriyê. Li ser konsulxaneyên welatên Ewropî li Herêma Kurdistanê we kê dîtiye û we ji we re çi got, bersiva we çi bû? Me konsulê Amerîkî dîyê, me ê Rûsî dîtî, yê Almanî dîtî, yê Frensî dîtî, yên Tirkî dî, yê Holendî dîtî, yê Îtalî dîtî. Baş yanî hejmarek ji konsula dîtî. Bi taybet konsulê Amerîkî yanî şopandinek gelekî bi lez li vê rewşê dikirin. Yanî dema ke ez girtim û ez anîm ser sînor û anîm Herêma Kurdistanê yanî hîn du saet ser neçûbû konsulê Amerîkî têkilî kirin û nûnerê Obama jî yanî hingî ji bo şerê Xazir li vê derê bû ji ber ku eynî rojê di şer hebû yanî bi ji nêzîk ve şopandin ka çi çima ev kar tên kirin, çima ev kiryarana tên kirin û dan xuyanîkirin jî ew ê bi Wîzareta Derve re bi welatê xwe re Yanî bi lez ser vê nabisekinin. Mesen Qunsulê Holendî dawek ji Wîzara Xarica Holendî ji me re rê kir got divê em ji nêzîk dizanibin rewş çawa yî çilo yî. Aniha mekteba Merkel Almanya ew jî xwestine me bibînin. Yanî ê me em rewşa Sûrî bi tevayî diaxivin lê bi taybet em dixwazin ji xelkê re bidin xuyakirin musteqbelê pêşeroja herêma Kurdî ew ê çilo bi. Belê li ser van hevdîtinên we PYD digot di ragihandina xwe de got ENKS dixwaze PYD û YPG bêxe lîsta terorê de. Hûn daxwaza wan ji vê hûn çi dibêjin ser vê yekê? Na em dema çûne yanî xelkê bibînin em dixwazin ji xelkê fêmkirin bidin no ev PYD û yek aliya gidikê û îdeolojiya wê û mumaresatê berî niha jî pkk ev eynî kar kiriye û ne îtîhamekî yanî wextê em dibêjin PYD wan kiryarê pkk bi cî tîne û em aniha jî dibêjin û em ji miletê xwe re jî dibêjin em wek Kurdistana Sûrî çênabe em bi delala pkk kar bikin. Yanî pkk şerê xwe li Tirkiya bike Ne manayê divê em Kurdê Sûrî raxijin xwe herin li Tirkiya şer bikin. Meydanek me heye divê em di meydana xwe de karê xwe bikin. Divê PYD bi mejiyê Kurdê Sûrî kar bike. Çênabe îro yanî xelkekî ji deverê din îdara Kurdistana Sûrî bikin yanî gişt zanin yanî kewadirê li herêmê Biryar di destê wan de ne ew ê gi di wacihê de ne. Yanî gelek kewadirên yê pkk yê ji Kurdistana Tirkiyê ne, ji Kurdistana Îranê ne, ew rê herêmê bi rê ve dibin. Belê ji bo van kiryarên PYD'ê hinek partiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê hinek partî yên ku dibêjin em xeta ne, bêdeng bûn, çend partiyekî gotin em ê mubadereyekî bikin ku em her du aliyan li hev bînin. Hûn li ser vê yekê çi dibêjin? Ev bêdengiya hinek partiya her wiha helwêst Hin partî din ku lihevhatinekî çêbikin. Ew mesûliyeta wan e yanî em dizanin jî berî niha jî yanî hin partiyê ku xwestine bêjin em xeta siyanê yanî bi kêmayî vê xwestine her du aliya bikin wek hev yan jî aîltîkê têxin histê encûmenê de in wela divê ruxsa bistînin û divê îltîzamê bi ewê bikin yanî bi navê bi navê rêveberiyê diştexilin ne bi navekî cihetek serbixwe diştexilin. Û ew tişta ke dan û stendinê hat kirin yanî ji bo ke lihevhatinek bibe ew bibe bahoriya min tu rehnayî nedît yanî PYD'ê tu rê neda wan ji ber em dizanin gorî yanî agadariyê me ji hundir ke Partiya Pêşverû û Munezema Sûrî yanî dîtinek kiribûn ewek kiribûn lê diyar bû yanî bersiva PYD'ê ji wan re Ino ê me em ne berpirsyar in di ber esayîşa de û ne di ber çeva ji xwe re qanûnê dimeşînin û yasayê dimeşînin û ew dikin xwe nedabûn ber tiştekî. Belê mamoste çareserî ji bo vê yekê çi ye? Ji bo vê rewşê niha li Rojavayê Kurdistanê belê. Çareserî diyar e yanî ê me wek Encumena Niştimanî Kurdî em ê karê xwe bikin wek wextê di dema rejîm de me dikir. Yanî hêviyê me û umîdê me bi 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 aliyên PYD'ê nemane ki karibe çareserîkê bike. Ille Yanî ge dextek kurdî jî dextek duwelî jî bê kirin ge ev derfet yanî kurd yanî ji dest xwe bernedin dikaribin karekî bikin xebatekê bikin ji ber aniha em dizanin yanî rewş çawa yanî şeş sala meselen PYD li kêleka rejîm û dijî miletê kurd û dijî tevgera siyasî kurdî û miletê kurd ji herêma wê derxist û ew kir û zehmetî kir rast ji hêlekê li dijî DAIŞ'ê şer dikir. Lê armanca wê valakirina herêma kurdî bû. Tinebûna partiyên siyasî kurdî bû. Çawa dikaribe vê tevgera siyasî kurdî şev bixîne, dûr bixîne, ew bixîne. Me dî di şevekê de dema gi rejîm xwest namekê bigihîne, yanî rewş xerab bû. Yanî ger rejîm berdewam kiriba bi wan teyarê xwe yanî yanî tiştê di bajarê Hesekê dihat kirin yanî doh bû em ji bîra nakin yanî tenê milet derîbe da yanî xaniyê xelkê xerab bûn xelkên şehîd çûn xelkên birîndar bûn ew bûn lê dawî tefahum vegeriya hala berê ew hala ne ser tiştekî yanî ew ew tefahuma di nav PYD û di nav rejîmê çêdibe tiştek halak siyasî tê tine tenê halak emnî ser nifûzê xwe hinekî pevçûn çêdibû. Belê Mamoste Îbrahîm li ser girtiyên we, li ser vê van kiryarên PYD'ê hûn wek Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê we çendîn çalakî kirin, xwenîşandan li Rojavayê Kurdistanê, li Herêma Kurdistanê her wiha li Ewropayê jî we kirin. Ji xwenîşandanên we ji ber şerê Hesekê we rawestand. Ve Hesek şerê Hesekê bi dawî bû. Ji ber çi xwenîşandanên we heta niha sekinîne, çun hûn ê çi karê dî ji bo va girtiya bikin? Ji xwe xwepêşandan li Ewropa nesekinîne, belkî hinekî tesîr li hundir kir li yan xwepêşandanek li Tirkî biryar hebû bê kirin ew encûmenê teqdîr kirin û hino hinekî rawestîne. Çalakiyên Encûmena Niştimanî Kurdî wê berdewam bikin li her deverê li hundir jî û li derve jî û ji ber yanî bi taybet jî meseleyê girtiya Yanî aniha ne me yanî wek me got jî me hêvî ji ser wan girê nedane ino wê şirîkatiyê bikin û ji bo pêşeroja miletê Kurd û misteqbelê miletê Kurd lê tenê jî wextê deverek xwe dike desthilat û bi neheqî vê xelkê digire û van endamê partiya digire û endamê encûmenê û serkirdayetiyê wê digire ew ê karekî berfirehtir bê kirin yanî çi di aliyê ragihandinê de be çi di aliyê çalakiya de be çi di aliyê diplomasî de be û ew a bi taybet yanî aniha xelk guhdariyê li wê dikin. Belê gava bê ENKS'ê wê çi be ji bo van girtiyan, ji bo endamên ENKS'ê yên di zindanên PYD'ê de? Di hundir de ew biryar a encûmenê yî yanî wê çi rengê çalakiya bike, li derve jî yanî berdewam e lê bêhtir aniha me yanî karê xwe hîn xilas nekirî yanî em ê karê xwe yê ragihandinê jî bêhtir jî ê diplomasî bi dewleta re em ê berdewam bikin yanî ji bo rewşa miletê xwe tevdî lê divê em wê astengiyê bidin xuyanîkirin ino îro kî astengiyê çêdike li ber pirsgirêka yan çareserkirina pirsgirêka kurdî ew divê hinkî ji xelkê re bê diyarkirin. Belê mamoste li ser kongreyê ENKS'ê çaremîn gelo çi heta niha heye gelo ev girtiyên ha Bandora wê li ser Kongreyê Çaremîn heye yan na? Biryara Encûmena Niştimanî Kurdî du komît çêbûn ji bo dîkomentê ji bo kongir di heyvekê de pêk bînin. Pişt re wê kongir bê danîn. Hinkî ew girtin jî û şerê Hesekê jî tesîrek kir, teqîrek kir di van 15 rojê çûyî de. Li ser karê wê komîtê lê ew komît wê karê xwe bike û kongreyê encûmenê wê di demek nêzîk de çêbe. Yanî di wextê xwe de wê bê kirin tevî ku ev serkirdeyên yani kesê girtî ne? Me wext diyar nekirî, berê jî me wext diyar nekirî. Me gotî girêdayî bi dawîkirina wesaiqê kongir ve. Belê mamosta me her navberekî em ê carek dî li te vegerin. Belê temaşevanên hêja navberek û carek dî em li we vedigerin. Belê temaşevanê hêja carek dî dem baş car dê mamosta Îbrahîm Biro Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê vedigerin. Mamosta car dî tu bi xêr hatî li stûdyoya ARKê. Hûn wek Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê derbasbûna Tirkiyê ji bo bajarê Cerablus Li gel artêşa azad û kontrolkirina wî bajarî çawa dibînin? Heta niha gelek dewleta derbas gelek dewlet derbasî hundirê Sûrî bûn. Mexabin yanî ji derbaskirina Îranê yan jî derbaskirina Rûsya yan jî Hizbullah yan jî gelek çekdarên Şîî gi derbas bûne. Aniha jî di vê dema dawî de derbasbûna artêşa Tirkî gi hinek Yanî bi navê Artêşa Azad derbasî Cerablisê bûne. Yanî hemû aliyên herêmî û navdewletî îro di hundirê Sûriyê de ne. Ême wekî Encûmena Niştimanî Kurdî bêguman ew ê yanî kêlîk bi kêlîk tê şopandin. Yanî heger hemû aliyên navdewletî û herêmî derbasî hundirê Sûrî dibin ji bo şerê terorê bikin. Giringiya wê ge em jî wek Kurd li xwe vegerin, em jî dikaribin herêmê xwe biparêzin, em jî karibin li dijî terorê yekrêzîkê çêbikin. Ji bo wê jî em dibînin îro yanî wek çawa îro Tirkiya bi yanî bi tefahumek duwelî, bi erêkirina Amerîka û Ewropa, bi çavgirtina Rûsya û rejîm û Îranê derbasî Cerablusê bûyê, wilo jî yanî giring e ki ev dewletana çareserîkê bibînin, çawa pêşmergê Rojava derbasî devera xwe bibin, ew jî devera xwe biparêzin, ew jî li dijî terorê kar bikin. Lê heger yanî kesekî derbaskirina Tirkî bê fehmkirin ki ji bo mafê netewî yê miletê Kurd bi dawî bibe ew ne nayê qebûlkirin. Aniha nama ki xuya yê Tasfiyet hisabat di navbera pkk û Tirka de li ser erda Sûrî. Ew jî tiştek gelek xerab e. Divê neyê qebûlkirin ne ji pkk re û ne ji dewleta Tirkî re li ser erda Sûrî hisabatê xwe tasfiye bikin. Yanî ême em daxwaz dikin ge çareserîk siyasî zû ji rewşa Sûrî re bê dîtin. Yanî xelkê Sûrî karibin rewşa Sûrî bi tevayî çareser bikin. Da gi kesekî ji derve di hundirê Sûrî de nemîne, yanî çi ê gi ji aliyê rejîmê de hatine, yan jî dewletê herêmî ne, yan jî Hizbullah in, yan Îran in, yan Rûsya ye, yanî wextê çareserî ji rewşa Sûrî re bê dîtin, hingî nema gerekê kesek ji xelkê dervî Sûrî di erda Sûrî de. Tu dibêje tefahumek duwelî li ser derbasbûna Tirkiyê ji bo Cerablus heye. Gelo ev tefahuma duwelî ji ber çi li ser Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê jî çênabe? We çi kar ji bo vê yekê kiriye? Ew yanî di meselê dewlet navdewletî de em dizanin yanî Tirkiye wek dewlet ji destpêka rewşa Sûrî dest pê kiriye her wextekî dixwest derbas bibe ji bo parastina sînorê xwe ji aliyê başûr de başûrê Tirkiyê de ji bo hinekî biparêze ew ew hiceta Tirka bû. Her wextê jî refid dibû. Yani nedihat qebûlkirin bi taybet ji alî Emerîka ve nedihat qebûlkirin. Aniha piştî gelek alî ketin di rewşa Sûrî de hinekî çavgirtin ji daxwaza Tirkiyê xuya dike. Tirkiye piştî înqîlabê înqîlaba faşîl li Tirkiye çêbû xuya dike rolek wê xurtir çêdibe. Ku dikaribe yanî aliyên navdewletî guhdariyê lê bikin. Belê mamosta Tirkî niha dixwaze derbasî devera Babê bibe, metirsî heye ku li li ser Rojavayê Kurdistanê ku derbasî Rojavayê Kurdistanê jî bibîne. Hîn wek encûmen metirsiya Tirkiyê dibînin? Yanî bi hêvînek wek ew tişta em nebûbe em em jê re yanî gelekî diayetê nekin ku wê bê kirin. Ji xwe yanî ev tişta Tirkiye kirî gerek neyê qebûlkirin ille biryarek navdewletî bê stendin. Biryarek navdewletî jî heger bê stendin tedexula çi dewletê bike derbasî erda Sûrî bibe yanî ême wek herêma Kurdî gerek ji alî Kurda dibê parastin. Yanî îro em aliyên Kurdî dikaribin li ser tiştekî li hev bikin û pêşkêş jî bikin ji ji xelkên xwedî biryar di rewşa Sûrî bi taybet Amerîka û Rûsya no em wek Kurd dikarin herêma xwe biparêzin lê ew xelkana jî ser me disekinin ge em du alî ne yanî heger em Kurd îro dikaribin yanî sîwanek hevbeş bi taybet ji aliyê leşkerî de karekî hevbeş hebe Tu metirsî tune kes derbasî herêma me bibe. Belê wisa te behsa aliyê leşkerî kir. Tirkî derbasî bajarê Cerablus bû. Li aliyê din li Minbicê YPG xwe ji wê derê vekişand û ew tişt ragihand. Belê te ev yek çawa dît? Ew berî niha jî me li ser ragihandinê jî gotî û me dizanîbû jî yanî îtîfaqek navdewletî heye berî ki şerê Minbic dest pê bibe xalek Bi zelalî gi leş şervanên Kurd piştî rêzgarkirina Minbicê bi 72 saeta gerek derkevin. Û me li ser ragihandinê jî gotî û xelkê me vêna dizanin. Gelek qurbanî li Minbic hatin danîn ji aliyê Kurda de. Gelek xortê me yê. Bi taybet yê leşkeriya neçar bûn, yê gelkî tedrîb nebûn, ew nebûn. Bi seda xortê me bûn qurbanî di şerê Minbic de. Lê mexabin heger sibe ew şer li Reqa jî çêbû yan li Babê jî çêbû yan li Ezaz jî çêbû hege PYD tê de karekî hevbeş bike wê ew îtîfaqî li ser bê danîn gi divê piştî rizgarkirina wan herêma ji wan herêma derkeve. Wan jî qebûl kiribû. Ji hingî di qebûl kiribûn ne îro di bin dexta Emerîka de ya di bin dexta Tirkî de hingî qebûl kiribûn û piştî rizgarkirinê wê derkevin. Belê mamosta tê gotin ku 400 şehîd hin alî dibêjin 900 şehîd li Minbicê Kurd hatine dayîn. Gelo kî berpirs e di berxwîna van Kurdan de PYD yan jî Emerîka? Divê em vêna hinkî zelal bikin. Yanî şera di wê şehîd bên danîn. Belê. Yanî çi şerê hebû wê şehîd bên danîn. Divê em pirs bikin yanî devera em lê herin şer bikin. Belê. Me çi yanî berjewendiyê miletê xwe pêk anîne, çi mekasibê siyasî ji bo miletê me, ji bo pêşeroja miletê me em li wê bipirsin. Di baweriya min de heta niha rêkeftinê PYD çi bi Amerîka re kirine, çi bi nîzamê Sûrî re kirine, çi bi kê re kirine, yanî tiştekî destûrî ji miletê Kurd re tehqîq nekirine. Ew mesûliyet li ser wê tê danîn. Lê qurbanî di şera de wê bên danîn. Yanî kêm bi zêde be mixabin em naxwazin xwînek yanî xwîna xortekî me li deverekê birje lê Madam em dikevin şer di wê şehîd herin. Lê berpirsyarî ew ê te çi destkeftin ji bo miletê xwe kir divê muhasebe li ser wê bê kirin. Belê. Belê mamosta niha bajarê Minbic PYD ew bajar radestî malbata Diyab El Maşî ku ew jî berê endamê perlemantoya rejîma Sûriyê bû ji sala 2016 heta 2014 kurekî din yê Diyab El Maşî bi navê Mihemed Xêr Diyab El Maşî ku niha serokê Encumena li Encumena Bajarê Minbic radestî Faroq Diyab El Maşî hatiye kirin. Hûn vê yekê çawa dibînin? Gelo PYD'ê ew bajar radestî rejîmê kiriye yan jî ew malbat bûye alîgirê PYD'ê û cartî ya wê ye? Ev kar ne xerîb e li ser me. Yanî belkî Minbic yanî hejmarek hindik ji Kurda lê hebin. Aniha piştî ketina DAIŞ de hema ew Kurd jî jê derketine ew bûne li herêmê me wilo ne. Yanî îro ew têkiliyê di bin navê gi hemû mukewînatê herêmê di rêveberiya PYD'ê di kar dikin. Gelek ji wan xelkê mistewtenata yê gi li herêma me bûn meşrûekî siyasî unsirî îro ew rêveberiya me dikin. Gelek xelkê gi alîgirê rejîma Be'es bûn yan Be'sî bûn îro ew rêveberiyê dikin li herêma me. Yanî ev karaya kesê yanî ê ê gi berê bi rejîmê vi girêdayî bûn. Ya heta niha bi rejîmê bi girêdayîn ya ê gi rejîm parastina wan ji PYD'ê dixwaze gelek ji wan heta niha li herêmê kurdî wek mesen nemûne Cizîrê yanî em van xelka geleka nas dikin gi îro ê gi berê kar û xebat û dehê sala û em ketin zindana di û me tehdeyî û zehmetî dîtine îro xelkek heye yên gi heta doh bi rejîmê re kar dikirin ew rêveberiyê dikin. Belê mamosta li ser cara dî niha behsa şerê Reqayê tê kirin piştî vekişandina YPG'ê ji bajarê Minbic li gorî berpirsekî di hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê de ku ewan ji Hêzên Sûriya Demokrat ku YPG beşek sereke jî ye ji wan re gotiye Herin Reqayê rizgar bikin. Hûn vê yekê çawa dibînin? Ême car dibînin heger berjewendiyê miletê me tê de hebe, heger îtîfaqek siyasî, rêkeftinek siyasî zelal, tiştekî destûrî ji bo miletê me hebe, baş e em li dijî terorê ji alîkî şer bikin, ji alîkî jî em destkeftin ji bo miletê me yanî tiştek bê kirin. Lê wila em qurbaniya deynin. Û dawî jî cê me li wê deverê tune be yan jî li hember wêna tiştekî destûrî ji bo miletê me tesbît nebe em bên xesaret Belê mamosta tiştekî kurdan di bajarê Reqayê de heye? Bêguman bajarê Reqa dîrokî hejmarek mezin mezin ji kurda lê hene. Lê dema gi DAIŞ ketênê yanî gelek ferman derxistin û kurdê Reqa ji Reqa derxistin. Ême em em hîn bi nerîna Sûrî jî lê binerin. Em nedijin gi Kurd yanî şirîk bin di şerê dijî DAIŞ'ê de li deverna lê miqabil gi mekasibin heqîqî ji bo miletê Kurd ji bo qediya Kurdî hebe. Belê mamosta çareserî ji bo vê rewşê çi ye? Ji bo rewşa leşkerî li Sûriyê? Çareserî yan rast. ew e girêkeftinek nû di navbera aliyên Kurdî de çêbibe, hinek xwedîbiryar li dû wê rêkeftinê bin. Yanî heta niha rêkeftinê gimekirinê neçûne serî, ji ber piştî em vegeriyane ji Hewlêr û ji Dihok em çûne Kurdistana Sûrî, ew ê ge ew rêkeftin bi me re emze kirine, dibêjin em ne berpirsyarê YPK'ê ne, em ne berpirsyarê Esayîşa ne, em ne berpirsyarê rêveberiyê ne, em ne ew yanî heger deh rêkeftinê din jî wilo çêbibe em nagên tu encama. Heger ew hêvî, ew umîd hebin ge rêkeftinek çêbibe bi xwediyê biryarê re. Belê ew rêkeftina tu dibêje hûn amade ne ji rêkeftinê re gelo û çi mercê we hene yan jî na? Bêguman divê hinek menaxat çêbibin. Yanî çi ji alî meseleyê girtinê bin, girtin bê sekinandin, ev kesên aniha girtî bên berdan, meselê hinekî ew meselê tecrîda îcbarî bê sekin, yanî hinek menaxatê dan û stendinê bên avakirin. Hinek bawerî çêbibe, dibe rêkeftinek çêbibe. Lê li gorî karê gi PYD dike û texwîna Encûmena Niştimanî Kurdî dike û tehrîdê li ser kuştina qiyadatê encûmenê dike û qiyadatê encûmenê dixe zindana de, ew bi hêvîkê çêdike. Belê eger axaftinek te dawî hebe. Em bi hêvî ne yanî miletê me ji wilo bêhtir nema zehmetiyê bibîne. Îro derfetek heye rewşa Sûrî yanî ber çareserîk siyasî di re hetanî perçebûnê mimkun e di Sûriya pêşerojê çêbibe. Heger Kurd rewşa me wilo be em ê gelekî zeîf bin. Gerek yanî PYD li karê xwe vegere, li kiryarê xwe vegere, hinekî vegere hadîna Kurdî. Belê gelek spas Mamosta Îbrahîm Biro Serokê Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê tu îro mêvanê Arkê bû gelek spas. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek dî bimîn di xêr û xweşiyê de. Spas.